Baş bînerên hêja careke dî em hatine xizmeta we di beşê siyê de ji vê îtîdarê digel zor berêz Xazî Seîd mamostayê me yê zor berêz ew şareza di barê hizra îslamî de û mijara me gotara ayînî ye. Mamosta me behsê wan enasira kir ew ên serekî yê dînî de yê ku nahêne guhertin. Ew çi ne? Belê. Me hindek behs kirin dîn babetekê dîtir nassa pîroz, mesela nassa Qur'ana pîroz bêguman wek mezderiyet ya thabit e. Yani ji tewabitan e. Em neşîn yek ayeta Qur'ana pîroz ne zêde keyn ne kêm keyn. Xwe herfekî jî. Herfekî jî. Yani herfekî jî em neşîn ne zêde keyn ne kêm keyn. Lê ev e wek mezderiyet û ku ev e deqeke yê pîroze Xwedê Tealayê hinartî bo pêxemberî aleyhi selatü selam pêxemberî Yê gihandî yê tna berperet Qur'ana pîroz de hatiye nivîsan ev deqekê pîroz e. Lê babetekê dîtiriyê heyî. Aya fehma me yanî fehma me bo bo wî nesê pîroz. Halvêrê aya sabitan an ji muteğîratan e? Nexêr. Yanî exlebiyet ya exlebiyeta here zor. Têgihiştin bo deqê pîroz ji muteğîratan e. Hindek tişt sabitan e. Berhindê ulemayê hatên Deq yê çi dikirî? Yekî re mesela bijin hindek hindek deqê pîroz bijine qet'iyetê thubût û qet'iyetê dîlale yan jî qet'iyetê thubût û yanî zaniyetê dîlale yan jî zaniyetê thubût û zaniyetê dîlale zaniyetê thubût qet'iyetê dîlale. Taban heke em behsî Qur'anê û hedîsê her du ka pêk ve bikin. Ferq navbera van her çar tişta de çi ye? Ew bo nimûne ew hemî Qur'ana pîroz qet'iyetê thubût e. Hemî bi carekê bo. Çunkî Qur'ana pîroz bo me ya hatî mutewatir ya hatiye veguhastin wehî Xwedê Teala rêka wehî bo Pêxemberî aleyhî selatû weselam yê hinartî Pêxemberî yê gihandiya sahaba sahaba mutewatiriya neqil kirî û berhindê hemî bi carekê qet'iyetê thubût e ji berhindê ev e neseke thabit e. Belê ev ku dibîn qet'iyetê dîlal e ha ev e tiştekî gelekê kêm. Yanî bara bitir ev ye îhtîmala ayetê Qur'ana pîroz zaniyetê dîlale ne bara bitir. Belê dê heta mesela dibîjîn heger ayeta Qur'anê qet'iyetê thubût û qet'iyetê dîlale bîtin mecalê gorankariyê tê de nîne û ev e thewabita ne û kesek neşê çi zemana û çi zemana wexta biguherîtin. Heta heke girêdayî jî bîtin ehkama ev e. Ehkamê teşrî'î qesda min ev e yanî yê hudûd û kefarat û va meselê tu sada. Belê di hindek mesaîlê de daxilî ayetê de bi xwe bi xwe zaniyetê dîlala ulema meteniyet muxtelif bûyn. Ala sebîlî mîsal em dibêjin Xwedê Teala dibêjin Wessarîqu wessarîqetu feqta'u eydiyehuma cezaen bîma keseba nekalen minallah. Ev meselen qet'iyetê thubût e. Em neşên vê ayetê biguherîn. Çiko Xwedê Teala yê gotî ev deqekê pîroz e ji sewabetan e. Her wisa delaleta wê jî ya qet'î ye. Çunkî feqta'u eydiyehuma. Destî wê bibirin. Yani bibirin Belê. Şîrî yan jî mena bikin. Vê ca dilê êne vêrê. Mesela yê gotî bibirin. Têgehiştname bo birînê têgehiştname bibirin. Aya birîn ji ulema li vêrê kefnet îxtîlaf da. Birîn eve ye felen ya fîzîkî ye yanî destî bibirin hema şîrî jê vekin kêrê jê vekin yan birîn eve ye men'e rêgirtin e sicnê rêkê lê bigirin rêkê lê bigirin ulema ketin yanî vê îxtîlafê da. Heta ev ê digotin jî destî bibirin yanî ku fîzîkî jî jê vekin destî jî jê vekin eve jî ketine îxtîlafê da. Mesela bo nimûne Ibn Hezm dijtin bin kefşî de jê bibe. Çiku yet heta vêrê. A heta vêrê. Belê. Belê. Hindek ku gotî nexir vêrê re. Hindek ku gotî serê tila jê veke. Yanî xwe meselê fîzîkî de vê gotî fîzîkî ye. Wê de jî ne mutefik bûn. Ber hindê heku em têne di van mecalata de yanî bi carekê heku dibîte meselê îçtîhadî û meselê îxtîlafet navbera ulema de dibîte zaniyet dîlal e. Îdin ev e mecalê muteğeyyiratan e, mecalê îçtîhada mujtemaatan e. Reng e vî zemanî de baş bît, vî zemanî de baş nebît, zemanekî tir de baş nebîtin. An jî mîkanîzmek bo wextekî ya baş bît, mîkanîzmek bo wextekî tir ya baş nebîtin. Hindek ehkamê dîtir yê heyî meselen Qur'ana pîroz gelek behsê meselen cewariya û ebda û eme tiştê wisa kirî. Ê va zarfekê zemanî yê girêdayî bo bi zarfekê zemanî û mekanî ve bo wî wextî yê durist bû. Belê ev rûke aya em şê bijîn çîkî Qur'ana pîroz behsê meselen vê çendê kirî cewariya kirî û Ebdaya kirî em zivrîne ve nexêr caiz nîne çimkî ev rike mujtema ev uqûd û navbera mujtemaatê beşerî de çêbûy ew zemen yê derbas bûy ev rike em li zemenekî de hiqûqil însan hemît mutesawî ne û ew qiyam û bahît îslamê hatîn. Ev carekê ev e êna tatbîq kirin ku qiyamet yê yê însan bihayê xwe bidin. Îslamê teamula gel vî babetekê kirî wek babetekê waqiî neşiya xwe jê xilas ke çikî çi tiştê dîtir bedîl nebûn. Bes ev ke bedaîlê dîtir gelekê peyda bûn taybet ev ke desthilata dewletê ya peyda bû desthilata dewletê ser desthilata mesela eşîretê û ya heta ya takê kesê jî de. Îdin em neşên yanî vê bizivirîn ev e. Belê heta tetbîqa ehkama de jî wekî hindek bêjin mesela ev ehkam dêne tetbîq kirin. Gelek cara ulema wekî behsê ilmê siyaset şer'îye dikin. Bêjtin hindek ji babeta meselen kevîte çarçoveyê siyaset şer'îye de ehkam dêne rawestandin. Bo nimûne. Mesela Xwedê Tealayê gotî destî bibirîn. Bes Umerê kurê Xettabê Xwedê ji razî sala mecaetê de wekî birsatiyek ser bisilmana de hatî meneh kir dest bêne birîn. Me'l ilm hikmekî wazih e şer'î ye. Ve sarîq ve sarîqetu fe'tawa îdê me. Bes Umerê gotî çinkî yanî ewdiyeka heyî manieke heyî çiko îlle eger maneek peyda bû ku hikim bête tatbîq kirin resen hikim dirasî bibîştin ev manee jî ev ye birsatiye xelkekê bi xwe namirî ji birsa de yanî an dê bi helalî dest kevîtin heke dê mirî ji birsa de renge bi heramî jî dest xwe bêxî bes jiyana xwe bê birêve bidin hingî Umerê kurê Xetabê Xwedê ji razî yanî ev hikme rawesand. Belendî ev babetek gelek gelek yanî avkêş e û babetekî gelekî mufesel e. Meqseda me ev ye sewabita jî ku nesê pê hatî bes merc nîne di hemî dema de û di hemî wexta de ev hikme taybet ez ê behsê ehkama dikim. Ema behsê usûlê eqîdê û usûlê exlaqî nexêr ev e neguhorin û bi hemî zemane û mekana bes e ku tête di babetê tetbîqa ehkama de ku bara bitir Xelkek wekî tê neqda îslamê dike tenan wekî dirawestî ser van babeta ser vî babetê dirawestî. Dê mewzuê meselen qetlil murted ala sebîl misal kuştina murted dî. Êdê dê sekinê îxtilafeka geleka mezin e navbera yanî ulema a dahî ka aya rast e pêxemberê aleyhî selatu weselam yê gotî men beddele dînehu feqtuluhu bes nususê ayetet Qur'ana pîroz bi zirriye be hîç ayeteka Qur'ana pîroz negotiye neseke sarîh ku murtedî bikuşin. Bilakes yê gotî, Innellezîne amenû thumme keferû thumme amenû thumme keferû thumme zadû kufran yanî Îslam bi Xwedênê Qur'ana pîroz behsê hatin û çûnê kirî. Bisilman bît kafir bît, bisilman bît kafir bît. Lewma dîsakî yanî pêxemberî wek qezawet hindek yanî mesela murtedê dikuştîn. Bes wek qezawet hindek murtedê efî kirî. Bo nimûne Pêxember aleyhî selatû weselam wekî Usameyê kurê Zeydî tê tenbêjtê şefaetê dikel dev Pêxemberê aleyhî selatû weselam bo mewzuê jinkeka mexzûmî dizî kiribû piştî ya Resûlullah efû ke. Pêxember xwe lê toret ket bêjtê tu eteşfe'u fî heddîn min hudûdîllah tu tê heddeke Xwedê Teala yê qet'î tu tê şefaetê bo dikey lew enne Fatîmetu bîntu Muhemmedîn sereqet leqeta'tu yedeha heke kiça min bîtin di destê wê te birîn çiko hikmekê şer'î ye. Bes heman dem de Pêxember aleyhî selatû weselam Ku ev ê dibêjin meselen qetlil murted vê dibête kuştin û hikmeke û yê thabit e. Fetih Mekke êk ji kutabê wehî di wextê xwe de ji kutabê wehî bû hat bû bisilman bûbû li gel pêxemberî aleyhî selatu weselam Quran dinivêsa piştî murted bû çû Mekkeyê. Vekirina Mekkeyê de di fetha Mekkeyê de Usmanê kurê Efanî destê wî girt gotê ya Resûlullah bide bi xatira min. Pêxemberê aleyhî selatu weselam gotê min da bi xatira te. Ji uleman dibêjin pake hikmekê sabit ba, yanî yê qet'î ba. Ka çi gotiye lew enne Fatîmetu bîntu Muhemmedin sereqet. Eyn bi zabit da bişte Îmamê Usman jî bes gotê min da bi xatira te. Pêxemberê efû kir aleyhî selatu weselam. Ji ber hindê yanî heta kem sah keynê gelek ehadîsê dîtirê tên ka birayek meselen çî te nivînkê xwe yê bi rojê yê xwe îslam ya tehrîm kirî û nasê şer'î yê pê. Bes tê te de pêxemberê aleyhî selatu weselam dibêje ya Resûlullah hala meselê min ev ne helekt. Ez hîlaketî çûm. Gotî wama ehlekek biştê înnî weqe'tu ala îmraetî we înnî saîm. Ez ê çûme nivînkê dixwe û ez ê bi rojî. Pêxember aleyhî selatu weselam li dîf ehkamê şer'î here hinde evda aza ke du heyva bi rojî bin biştê ya Resûlullah heke min şiyaba du heyva bi rojî bin ez tûjî bê xeletiyê didem. Hinde evda aza ke min pê çi nabîtin here zadekî bide feqîra. Biştê wela min çi nîne. Pêxember aleyhî selatu weselam bînîtin mirovekî şibetê di zembîlkeka qesba li ser milê wî. Biştê dê re ba qismê heyet sadaqê ne. Hera bi xwe bel ser hinde feqîrê Medînê tewseke. Ma berê xwe de dibiştê Wellahî ya Resûlullah ma beyne labeteyha efqere minî. Xwedê ya pêxemberê Xwedê hîç kes li vê Medînê ji min feqîrtir nîne. Zembîlka qesba jî pêxember pê dikete kenî û dedê û zembîlka qesba jî dibe temam. Ev mironete pêxemberî aleyhî selatu weselam hebû heta tetbîqa ehkama de jî. Lama ulema yanî wekî tên behsê tetbîqa ehkama dikin. Mecalê mironetê gelek gelek tê dayî. Çunkî esl tê de eve ye, esl di îslamê de yusr e nek tesîr e. Esl tê de lêborîn e heta wekî kabirayekê de de Pêxemberî aleyhî selatû weselam gelek bîte pê ve ya Resûlullah ez ê tûşî xeletiya mezin bûyim. Min divê tu tu ser min min paqij key. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjte leelleke qebbelte leelleke leelleke bînte pê ve. Mana wê eve ye ku em behsê tewabita dikeyin heta di mecalet ehkama de jî tetbîqa wê cihekî îctîhadiye bara pitir îlla ew Tiştê nebin wekî xaseten ulema digehne wê netîcê ku ev ê dê fewdayê di nav mujtemeyê de peyda ket, ev ê dê dergeyê heram bî bi êkcar veketin, ji bo vê sed zerayê nexêr bêt ehkamê di qasî bêne tetbîq kirin da mujteme bête ragirtin berê û înhîrafeke geleka mezin bene jîtin. Ne mana wê li vêrê eve ye yani em de'wa teshîlê dikein. Belê îslam ne ew bi wî şekilê hatiye ku hatiye sera bibirît û desta bibirîtin û yanî bo hindê hatiye wekî hindeka dibên wisa dibên îslamê wesif dikin û pêşanî xelkê didin wezîfeta îslamê bes serbirîne û destbirîne û û û kuştina xelkekî ye û heta domayekê û û celdedane û û recimkirine bike di korkeke axê de bera bikujî. Îslam bo yanî Xwedê Teala va pêxember pê hinartî sallallahu aleyhi ve sellem ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Lama pê dibiye. Ew rîsalet û ew xîtab û wotara vî serdemî ewa bo xelkî tête pêşkêşkirin semaheta Îslamê bîtin, rehmeta lil alemîn bîtin, bo hindê bîtin ku jiyana însanê pê xweş bîtin ka çawa ulema hatîne Behsî Îslamê kiriye û me li destpêkê gotî bo tehqîqa mesalih el îbad fîl meaşî wel mead. Belê dê thewabit û muteğeyirat ev thewabite mesalih yanî hindek mesaîla de ne bêguman ku thewabit in bes dergehê muteğeyirata dergehekê gelek gelekê vekiriye hemî taybet mecalatê hudûd û muamelata vedgirîtin tenê ev usulêt exlaqî û usulêt eqîdî tê nebe. Mamoste niha mesela yanî Destbirînê yanî nûke kîş ya durist e ez vê pirsyarê ji cenabê te bikim. Meselen ya fîzîkî durist e yan jî ya mene durist e. Kîş nêzîkî eql û mentiqî ye. Li def min yanî bersivdana vê pirsyarê taban ev şolê wezîfeta ulema û cihê fetwa ye û cihê qedawetê. Bes bi reya min wek têgihiştina min bo dînî û bo şerîetê her du durist in. Esl tê de mene e, esl tê de mene e. Belê heke gelek gelek yanî berfireh bû û curet ser malê giştî çêbû û curet ser te'daya hurumatê di xelkekî çêbû û hingî yanî qesweta an jî teşedudê di ehkama de heta bi heke sehkê me hakimê me meselen yê yê wad'î jî teşedudê di ehkama de kengî peyda dibîtin wekî curet li ser cerîmê peyda dibîtin. Heke curet gelek gelek zêde bû li ser cerîmê hingî yanî pêdiviye qazî Hakim yanî berew seqfê yê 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 tundiyê cêbecêkirina ya ehkama da û qezawetê da vê bilind ketin. Bo da red'ek bo însanî çêbîtin. Belê heke menhecê teysîrê û sehelkirinê rola nexêr ne ne qet'a fîzîkî ye û ma bes sicînkirine wala alem dê malê êk û du kete nehî be. Çi ku tebîetê însanî wisa ne. Yanî heş hindê diketin ku malekê neyê dirist dest kevîtin xasa bizanîtin çi îcraatê îqabî dîv da nayêtin ma dê çi bîte mane boyî. Ber hindê muronetê tetbîqa ehkama dahî esl tê da men'e çi ku esl mewzûê meselen te behsî destbirînê kir û behsî yanî çi ku li vêrê de wekî ulema ê kişta Mehmûd Xerîb têtin gelek axivneka ciwan bîjtin bîjtin ne her desteke îslam dibirîtin desteke hey Qedrê wî digirîtin ev destê şot key. Destekî heyî feqîr e vê di wî destî pir key. Fî da da mecbûr nebîtin kî kî dizî key. Ê ev e mesela desteke. Destekî heyî bêkar e. Nizanî bi xwe şol ketin. Wezîfeta dewletê vê şolî bo bînîtin. Destekî heyî yê mutemerrid e, yê tund e, yê xirab e. Divê zererê li mujtemeyê biket belê vê ew destê vê te birîn. Berhindê tetbîqa ehkama da. Ev mironete di navbera hindê de ku men'a yanî ya hindê ku însan dilê wî neçîte heramî hemî dergehê jiyanê bo bêne vekirin ê heta digihîte hindê heke curet li ser li ser te'dayê çêbû nexêr bêt hakim îcraatê yê dijwar bi kar bînîtin da mujteme toşî yanî xeletiyet geleket mezin nebîtin û ev mironete mesaheteke geleka berfireh Tetbîqa ehkama de heyt îslamê de. Belê. Mamosta gelek cara em behsê tefsîr û tewîlê dikin. Yanî çi çi ferq û cudahî navbera tefsîrê de heye û tewîlê de heye? Yan jî heger em me bivêt em vê cedeliya he baş têbigehin di siyaqê wê yê. tarîxî de dê çawa têgehin? Eger em zivrîn bo ulemayê dikevin mesela bi taybet yanî mufesirê êkê mesela Taberî û hêr bibe dê berê xwe dê tefsîr û tewîl defa êk e. Yani êk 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 mefhûm e. Êk mefhûm. Êk mefhûm e. Yani gelek carî dibînî mesela Taberî dibîxinî dibî nabîse te we tefsîr û dît we tewîl ho eve ye. Yani rast e. Meqseda wî tefsîr û tewîl di vê rê de mesela êk e. Ev ulemayê dikevin. Bes yê muasir taban gelek îxtîlafatê tên kanê tefsîr çi ye û tewîl çi ye. Hindek ji wan ulema mesela Siyûtî dibêjîtin tefsîr ma kane tefsîru bî yani tesîr tefsîr el-me'thûr dibêjin. Me ya hey et-tefsîru bil-me'thûr û tefsîr bil-re'y. Bîjtin tefsîr bil yani tefsîr el-me'thûr ev ye mesela ji sahabekî gulê bûyî wisa tefsîr kirî an jî Pêxemberî aleyhî selatû weselam ya tefsîr kirî. Yani Bijne vê tefsîr me'thûr yanî mena wê sahabaş pêxemberî aleyhî selatû weselam sahabeya neqil kirî eve tefsîr me'thûr bîjtin eger eve bijne tefsîr tewîl bîjtin ma kane bir re'î et tefsîru bir re'î yanî îçtîhada mirovî bîtin têgehiştina mirovî bîtin bo bo vî nasî. Îçtîhad jî an têgehiştina mirovî bo vî nasî dîf delalatet lugewî yanî siyaqê lugewî kanê luxetî çawa behs lê kiriye yanî Wek eslê luxetî ya dîtir wek muqarene digel umûmê ayatê dîtir ya dîtir wek mesela kanê îçtîhadeke bo têgihiştinan merema Xwedê Teala û meqseda Rebbil Alemînê bi vê nasê kanê Xwedê Teala çi bê meqsed yanî îçtîhadeke beşerî ye. Îden heke tefsîr bi re'î bijnê ev e tewîl e. Têgihiştineke diyahî bo ferq navbera tefsîr û tewîlê de bîjtin tefsîr ev e yanî Têgihiştina an şirovekirina ya luxewî ye ya zahirî ye bo nasê. Yanî ka meselen nasê çi gotiye wek zahirê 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 axiftinê zahirê xîtabê çi gotiye em wisa tê bikin. Tewîl piştin tefsîreka batinî ye. Tefsîra batinî çi ye? Yanî şirovekirineka batinî ye. Em dîv biçîn kanê Meqsed tê de çi ye, merem tê de çi ye, nêzîkî çi dibîtin? Ber hindê jî hindek ulema a wekî tewîl bijidin, heta ben hindek ulema dibêjin tewîl ya heram e, ji vî jê derî. Çiko bo çî? Hindek tewîlat vî mefhûmî hindek derketin xaseten nav medresa yanî îthna eşerî de û ya teşyî'ê de tefsîratet ecîb û xerîb. Meselen we tînî we zeytûn dibêjte te ev ne behsî Tîn û zeytûn wek ev du feqî ye em bînin û wenî. Qesbê Hesen û Huseyn e. Dibêjte te Inna Allahe ye'murukum en tezbehu beqere. Di qisseta Benî Îsraîl de geleka meşhûr e. Xwedê Teala emrê hewe diketin çêlekê vekujin û piştengî goştê wê holê bikene û muhîm dê evê mewzeyê ev kabrayê hatiye kuştin. Qisseta wê ya dirêj e. Bêjtin Inna Allah tefsîra wê Inna Allah ye'murukum en tezbehu Aişe. Yani tamen ev tewîlatê hosayê batinî ev yani gelek dîrê siyaqê lugewî dîriş murada Xwedê Teala ka meqseda Rebbil Alemîn çi ye dîriş yani fehma ya însanekê yê tabiî bo bo nasê ev tamen bêşik û guman te înhirafeke fehmê de têgihiştineka geleka xelet e tamen hemî mecalata da ev e. Yani heta hindek tên meselen Tefsîra meselen ilmî ewa ev ke peyda bûn. Nazariyeka ilmî ya peyda bû dêtin meselen tefsîra ayeteka Quranê ketin dî vê nazariya ilmî. Ê roja paş têne min piştî çend salika ev nazariya ilmî derdikevîtin xelet nazariyeka dîtir derdikevîtin. Yanî mihawele dikin meselen tefsîra ilmî hindek extayet wisa tê de hene ku qest pê dîv îcaza Quranî çin bi îtîbara ve îcaza ilmiyat Qurana pîroz e. Medariset batinî xaseten tefsîratet batinî û ev ê behsî Ewliya a dikin û va meselê wisa dikin, wa jî hindek şirovekirin û hindek tefsîratê gelek dûrê ji heqîqet û cewherê yê Îslamê heye. Belindê têgihiştin ev hemî dirist in ku yanî çi tefsîr tefsîr û tewîl êk bin, çi tefsîr û tewîl ev e bêtin mena zahirî û mena ya ku bijin îstînbatî. Yani efû Seyda mesela tefsîr û tewîl êk êkê nefî nakin. Ne vija mefahîm in. Heke mefhûmê êkê bîtin evê me gotî mufesirê êkê nexêr yanî êk in. Heke meselen tefsîra dîtir bîtin ku tefsîr bi re'î û tefsîr bi me'thûr ev jî nexêr. Înkara yek û du nakin her du dirist in çiku ulema her dukê caiz kirîn ku heke tê meqsed tê de tefsîra zahirî bît ya luxewî bîtin wekî meselen gelek meraxî û ev tefsîre tu sayet hatîn meselen tefsîr kî tefsîreke luxewî ya meselen ya am Yani dirust e. Seyed Qutb yê hatê meselen tefsîreka îctîmaî meselen ya ya siyasî ya îctîmaî ya daya Qur'ana pîroz û mihawele kirî pitir çîte di nav. Eku bijin ruh û rîşal û kîratiya Quranê de kane Quran vêne meqsad pê çi ye û tu çawa şê tenzîl keyî. Yanî renge deh dirûs û îbretê meselê ji êk ayeta Qurana pîroz deh dirûs û îbretê jî înayne derê ku girêdayê waqeyê me yê îctîmaî yê komelatî be yê siyasî be yê îqtîsadî be yê aborî be. Em ê hemî dirist in. Tenê eva hevdijît êk û du ev vebîtin wekî ev tewîle bibîte înhiraf fehmê de hingî taban ev tevdijin. Çiko tefsîr vê halê de de şirovekirina Quranê tewîl bi wî mefhûmê ev ê ku yê xelet ev e bê ayetê siyaqê wê yê şer'î û siyaqê wê yê luxewî û siyaqê wê ku merema Xwedê Teala û meqseda Rebbil Alemîn ka pê çi ye jê der bêxî îrtîbatkê rebitkê girê dêyê fehmeka dîtir be Mirovî îma bo heza dilê xwe an bo dîfaeş meşrû'ê xwe yê siyasî an meşrû'ê xwe yê mezhebî wisa tefsîr kiribîtin ev e bêguman yanî ev e ev e hevdije digel merema Xwedê Teala û hevdije digel tefsîra dirist bo Qur'ana pîroz û nabêjine vê îctîhad bêjine vê înhîraf di fehmê de ferqe di navbera îctîhadê de û înhîraf di fehmê de. Mamosta gelek cara babetê Kulturî, kulturê îslamî yan jî turas em bi erebî dibêjin turas. Turas yanî çawa tête girêdan bi hevçerxiyê ve, bi muasarê ve. Yanî çi rengê eleqetê di navbera turasî û muasarê ve heye? Me amajek pêda li destpêkê. Destpêkê. Ev e turas taban wekî xezîneyek e. Vit mirov fosa mirovê bisilman reftarê gel gel turasê biket wek xezînekê, wek mektebeka wekî vê mektebê. Tu dê çî ew tiştê bikêr evro ketêtin, dê bi xwe wî jî îniye derê ku ya fiilen evroke bersivdanek bîtin bo pisyarêt evroke yan mualecek û çareserkirinek bîtin bo giriftêt evroke. Dê wî bo îstîfade jî biketin. Ema eger meselen bo wî zemanî bersivdanek bîtin û bo wî wî serdemî meselen mualecek bîtin bes çi rebit ev ke vî waqî ve nebîtin hingî dimînîtin turas yanî naête havêtin û naête înkarkirin û naête îlxakirin ev eqliyeta îlxaî û îqsaî eva ev ke peyda bûye û vê temerudê li ser hemî tiştî biketin ev eqliyete eqliyeteke yanî geleka xirab e. Bes ne mana wê ev e jî ku hema em dê wî xirekê ev rike în nav milêt xwe vedeyn û dê bêjîn aha ev turasê me ev e bo vî zemanî û bo hemî zemanan pêk Efû Seyda, meselen hevçerxî turas jî la nadet. Nexêr ne. Yanî Îstîfade jê dibînî. Îstîfade jê dibînî. Belê wekî me gotî mektebeke tu dê bi xwe çi îstîfade jê key. Jêdereke tu dê bi xwe îstîfade jê ken. Eqlê pêşkeftî, ew eql e, eqlê pêşkeftî û eqlê saxlem ev e, yê îstîfade ji tarîxê diketin, bes ne tarîxê de dijîtin. Îstîfade ji tarîxê diketin da misteqbel û paşeroja xwe ava ketin. Tefkîra stratejî hebîtin paşeroja. Ema ew eqlê mîte bi turasî be û îtîka ê li ser turasî biketin wekî ulema dibêjin, ew eqlekê mirî ye. Wekî yekî ji ulemayê di Mexribê axivneka geleka can dît, bîjtin ew eqlê î'tîmadê li ser eqlê Şafiî diketin, el mefrûz Şafiîyê sax bîtin ev rûke. Yanî heger ev rûke em bên komplît menheciyeta xwe bo fehma îslamê û bo fehma dînî ji Şafiî weribigirîn, mana wê el mefrûz Şafiîyê sax bîtin. An vêt em mirî bîn, an em vê gavê, an vêt em di zemanê Şafiî de bîn, yan vê Şafiî di zemanê me de bîtin. Em dê îstîfadeyê Şafiî keyn bes eqlê ev rûke dê îmkanê çi bikêr me têtin. Berhindê ev menheciyeta îstîfadejêkirin belê hemî dema pêdiviye çavê însanî li paşerojê bîtin, li misteqbelê bîtin û li dîr bîtin. Çiko eger em tarîxê de jiyayn û herekata tewirê û pêşkeftina alema îslamî Ya vê nuqtê ve yanî eve nuqteka te keremkirî geleka cewherî ye. Çiko boçî eve eve ye wekî gelek ulema û mufekir hatî. Nîne mufekirekî xaseten vî serdemî de îlla yê hatî bersiva vê pirsiyarê dayî. Lîmada teqeddeme el-axerûn ve lîmada teexxere el-muslimûn. Boçî pisirman paş keftin, boçî xerb pêş keft. Yanî sebeb. Û hemî li vê pirsiyarê geriyan. Yanî hemî jî mihale kirî. Xwe cenabê te jî nûke amaje bi tiştekî da ku dewleta Yanî ya ya herî pêş ya Îslam tatbîq kirî Swîd. Belê. Eva ramana şiddetê. Berî liqayê da sohbete kir. Dirasetek hate kirin. Yani kîş welatin tên İslamê tetbîq yan ji nahiya qiyemî ve. Ez behsî canibê şairê teabudî nakim. Ma îş mêjû û rojiya me. Qiyemet edaletê, qiyemet misawatê, qiyemet qedr û qîmetê mirovî û kerameta mirovî. Ê derke deh dewletê ewil ev ê ku İslamê qiyemet İslamê tetbîqê ne dewletê İslamî ne. Swîd, Swîd e, Finlanda ye, Danîmark e, Nerwîc e, ev dewletê wisa ne. Ev e ji bisilmana pitir tên qiyem û bihayet İslamê tetbîqên xas di vê nahiya qiyemî ve berî bisilmana yê dikevtin. Çi ku nav bisilmana. Me behsê şaira nîne, behsê şaira. Me behsê şaira nîne, behsê qiyem û bihayet yê yê mirovatiye ku İslam pê hatî. Ber vê çendê ya ya giring ev ye çavê mirovî li misteqbelê bîtin, çavê mirovî li paşeroja mirovî bîtin da heta bisilman habe wekî ulema û mufekir hatîn pirsiyara vê bersivê de kir bijin êkê esbaba ev ye bisilman yetmayînet nav turasî da û heta nike neşiyaye ji nav turasîya xwe qurtar ken. Dergehê heta bi çendek bijin dergehê îçtîhadê hatiye girtin. Taban bara bitir ulemayê muteber dijin nexê dergehê îçtîhadê çi caran hatiye girtin. Bisilmana ê xwe girtî. Bes ne ku mena wê Îslamê girtiye. Çimkî Pêxember aleyhî selatû weselam bîjtin, Înnallahe seyeb'ethu ala re'sî kulli mi'etî amîn men yuceddidu emre hâze dîn ew yuceddidu lehu emreha. Heta nassa pê hatî ku tecdîd û nîkirina Îslamê û tecdîda Îslamê nassê fermûda Pêxember aleyhî selatû weselam ya pê hatî ku daîmen vê dibête tecdîdkirin û her dem bo demî vê dibête tecdîdkirin. Eger ne Îslam kir hemî zemana û mekana û hemî cih û war û wetana nayêtin. Belê. Mamosta yanî alîgirên hedasetê dibêjin ku dîn ew e yanî bilmutleq ew e sebebê paşkeftinê. Ê bêguman çiko yanî tamen bêguman we dibêjin bes ne mena we axivina wa dirist e. Belê eh. Bo çiko teyarê hedatî yanî wisa tefsîr ketin thewabet di heyatê de nînin, mutlaqî di heyatê de nîne. Teyarê hedatî teyarekê berela ye. Yani wekî çawa însanekî bo nimûne. Bê çarçove. Bê çarçove, bê îtar e. Bê thewabit e. Yani çawa bigem mesela tu stêrekî li vê esmanî de ve Xwedê Teala dît ve kullun fî felekîn yesbehûn. Stêrekê tu ji nav vê sirê bigirî hîç tesîr ser nebît. Ne cazibiyeta stêra dîtir ne yani hîç kontrol ser nebîtin. Ê dê vî kewnî xirekê bi carekê têk didin. Bizabit Tevkîra hedathî, menhecê hedathî bizabit wekî stêreke hemî ewamilê kontrolkirina wê tu jê vekey bibîte yanî ku dijîn cismekê muteherrir di vî kewnî de îstidamê li gel vî biketin yê dîtir berzeke vî medarî ji jê derkevît holê bête. Teyarê hedathî divêtin însan holê bête, jiyana mirovî holê bête yanî hîç sewabit û usûl nemînin. Eva em behsî mesela edaletê dikin ku qîmeteke mutleq e li defîne xêr ne qîmeka mutleq e. Musawet û kerameta însanî qîmeka mutleq e dê bîşt ne mutleq e. Berendê wekî tu tê teqeyûdê hindek sewabita dikey, hindek tiştê neguhor dikey da jiyana mirovî pê rê ve biçêtin û saxlem rê ve biçêtin û masalih û berjewendiyê mirovî ara dabin wekî têtin ew nefya vê çendê diketin taban defî Ne bes dîn yanî tenê defî teyarê hedathî evê tê ten yanî temcîda wê diket an terşîda wê diketin. Ne bes dîn tenê hema defî urf û adat û tîtalê mujtemî jî. Yanî mesela dibêjin qiyem û qiyem û buhayê kurdewariyê defî mesela ne sabit e ne pîroz e ne muqedes e vêt em pê lê danîn. Vêt em sira'ê digel ecyalê dikevin da bikin. Tevîna sira'ê digel deyvabet xwe da. Sira'ê digel keltorê xwe de xirekê nefîkey bên yanî teamulê digel ev weke bikey. Berew kî ve biçît nizanî jî berew kî ve çît. Berhindê taban bêguman du menheciyetê yanî heyatê ne têgehiştina jiyanê ne hevdij in temamen menheciyeta eva girêdayê bi qiyem û bihayê însanî ve menheciyeta derkeftin ji qiyem û bihayê însanî yê mirovatî du menhecên ji cana berhindê defî Hema hemî tişt texelluf e ne bes dîn tî. Belê. Mamosta em spasiya te dikin ku tu te ev deme bo me terxan kir zor spas bo te. Selamet bin serfiraz. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dû mahîka vê xelekê heta em û hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.